Mihemed. Mihemed. Em weke heyetek ji Rêveberiya Xweser a Demokratîk hatine meqerê Firqa 20 li ser daxwaza wefdek ji Bexdayê hatibû xwestin bi Rêveberiya Xweser re rûnîn. Em jî hatibûn yê ku ji Bexdayê hatîn heyetekî emnî bû, ji Emnil Wetenî bû, ji Emnil Qewmî bû, ji Fermandariya Operasyonên Hevbeş bû. Îctîma saetekê berdewam kir ku civîn saetekê çû. Me di wê civînê de gelek mijarê ku bi Şingal ve girêdayî minaqişe kirin. Taybet mijarên xweseriyê û mijarên ewlekarî wekî asayîş. Ev mijar hemû hatin guftogokirin. Guhdarkirina wan ji daxwaza re baş bû û wê di rojên pêşiya me de jî her daynûstandin berdewam. Belê bi rastî na îro em bêjin îro li vê heyeta ji Bexdayê re hatî bêjim te yanî em li wê baweriyê de bûn yanî îro hebûneke îdara zatî li Şingar de heye. Ji ber wê jî yanî ez bêjim te wekî îro hey'e bi navê hikûmeta Iraqê wekî ez bêjim te Ebdulemîr Carella, Hemîd Şetrî, Qasim El Erecî yanî Misteşarê Emnil Qewmî yanî û Qayid Emeliyat û ya Reîs Erkan û min îro hazir bûn li vê civînê ku em çi dixwazin yanî dixwazin em îdara zatiya Şingalê re rûnin yanî bi rastî ev jî em bêjin te Weke rîsalekê ji miletê me re yanî ew îro heger wan ez bêjim te ev xweserî û ew yanî ber çav nedîtiba wê îro wê negotiban ka îro min bi xweseriya Şingalê re rûnin. Ji ber îro li Şingalê hemî de îro ku em karibin bes bi xweseriyê re rûnin. Yanî em weke heye îro xweseriya Şingal pê rûnişt û çend bi rastî telebatê ê miletê xwe ji Ji wê heyê re pêşniyar kirin û weka rapor jî teslîmî wan kirin. Yanî di aliyan e belkî em karibin çareserî hebe di alîna de em me got em mecbûr in em li vê derê de wekî asayîş weka yanî asayîş nêzîkî heft sal e li ber xwe daye ji 2016 heta roja îro jî yanî wê miletê xwe paraste careka dê Em nehêlin însanên me xelkê Şingalê tu ferq û cidayî li ba me neke. Xelkê Şingalê temam careka di li bin fermana re derbas bibe. Li ser alê di jî de em bêjin te meselen bêjin asayîş yanî îro binêre me ji heta ji me here jî got yanî îro dîsa qîçê me ew ê ji destê DAIŞ derketin dîsa ew alê hûn dixwazin careka tu bê Şingalê dixwazin Wan dîsa teslîmî DAIŞ bikin ji xwe çendek teslîm jî kirine bi zarokê wan ve dîsa gote wan zarokê min bide ew yek nizanî çi munezeme jî ew jî ew niha hikûmeta Herêma Kurdistanê ji wê de ji Duhok yanî ev berî du roja belkî xelkê Şingar di dojê çûn yekî ji yanî himê kampanya ji wê wan kampa careka di navê munezeme ew qîce ji destê DAIŞ filitîn ew ê bi xwînê hatin azadkirin careka di Li DAIŞ vedigerînin. Ew munezeme bi navê dîsa hikûmeta Herêma Kurdistanê li wê derê ye. Me got hûn karibin pêşiyê li van bigirin. Ne pêşiyê hûn bên însanek îro xweseriya Şingalê çêbe pişta hikûmeta Iraqê qewî dike. Îro asayîş çêbe pişta hikûmetê qewî dike. Yanî îro em ne didî hikûmetê ne. Îro em jî girêdayî hikûmeta Iraqê em dixwazin. Yanî ser wî esasî got tiştê îro we ji me re gotî em jî geçin bi Mistefa El Kazimî re rûnin. Ew jî çaxê got çi biryar min em ê careka di weka em ê were parve kin ser wî esasî îro rûniştina me ser vî esasî derbas bû. Belê bi rastî yanî ew bi xwe yanî belkî Qasim El Erecî bi xwe nefsa xwe got Hemîd Şetrî wan jî got yanî got em me pêşiya van tehdîdê dewleta Tirk careka di dixwastin ser Şingalê de bin me pêşî girt me got me ti carî min ji dewleta Tirk netirsane ji ber 73 ferman jî heta roja îro jî bi ser Me de anîne yanî heta ew bi aliyekî ve yanî ew ecêb mane 73 feran got bi serê we de hatine me got eva 74ê bû derbas bû yanî me got ew careka de dixwaze wisa bike bes me got êzidî heben neben Şingar de ev yanî dewleta weka sinûrê Osmaniye dixwaze careka de bi dest bigire Şingar cihekî stratejîk e yanî dixwaze wî bi destê xwe ve bîne bi Kerkûk e ne bes Şingalê me got ne ji ber êzidiya ye em jî me got heke bê bira bê yanî em bi xwe me got em ti carî mêştirker netirsin.